Dema we xweş be hêjano. Ez niha dixwazim helbestekê pêşkêş bikim bi navê Payîza Bizmikan. Helbesta Mihemed El Maxût, navê helbestê bi erebî Xerîful Eqnia, wergerîn ji erebî da Ebram Şahîn, sala 2008an. Helbest dibêje, Gelê rêwiyan kolanan ji keç û jinên nuxamtî vala bikin. Ez dê tazî ji malê derkevim û vegerim daristana xwe. Xeynî çemekî di beyaban de nikarim xwe baş hopînim. Xeynî keştiyeke di deryayekê de nikarim xwe baş hopînim. Xeynî meymûnekî di daristanekê de hîç nikarim xwe baş hopînim. Xwe ji şaxekî davêje şaxekî û berên neragiheştî berev dike û davêje serê rêwiyan. Min ti nasname di berîka xwe de nîne, ti soz di bîra min de nîne. Li ti qehwexanan rûneniştim. Li ti rêbaran bi der nebûm. Mindalek im ez. Ev im. Tena xwe bi zorê dirêj dikime. Bûyî diranên şîrî. Di kunên dîwaran de binax bikim. Ez kal im. Ev e pişta min xûz bûye û rêwî min derbas dikine. Ez mîr im. Ev e şûrê min. Hespê min jî li ser giran dike şehîn. Ez parsok im. Ev im. Diranê xwe li ser rêbaran pars dikime. Kolan bi kolan li pey rêwiyan dikevim. Ez palewan im. Kanî gelê min? Ez xinisk im. Kanî sêpiya dardakirina min? Ez pêlav im. Kanî riya min? Spas ji bo guhdarkirinê û bimînin di xweşî de.